De tiştekî din heye. Ez helbestekî wextê ez çûm dawetekî di wê çaxê de min yekî ez evînî dinivîsim ez ne ku evînî dinivîsim ser keçikekê ez dinivîsim li ser welat e lê ez dikim keç yanî keçikek wisa dibêjim wê çaxê wer dixwast hebû pir gelekî zor û zilm hebû lê şi'rekî tenê min ew şi'ra bi rastî evînî nivîsî. Gundek heye vê dibê Nedas li ser riya navberê Raser'ênê û navberê Dirbîsî ye. Dostekî min ji min re kertek şa ez çûm. Bavo govendek wê çaxê cîhaz tune bûn. Salê 1872 bûn. Min dît pîkabek ha ew mîkrobasek hat sekiniya bavo jê peya bûn keçek jê peya bû gilkî xweşik bû. Por zer, çav şîn, qirik dirêj, lêv sor û gilkî bejin zirav xweşik bû. Min dît kete pêşî govendê, govend bin guyev kir xorta dewat şaş kir, govend şaş kirin. Walla min dît yekî got ez binivîse şekir. Rabû min ew jê malek dir nivîsî û ez hatim mal min ser temam kir. Min got hîva li çardan dêm tî, rohnî didî nîvê dila. Eşqa te a ê pê nexweş, derman tu yî hem jî bela. Por zehferana hind midî, têl têl li ser dêmê bela. Ebrû kevanê Rustimî, tîr tên ji wan nîvê dila. Hawêr perî rojê bijang, çavên te kesk pelgên gula, sorsêv hinarkî rûy te yên, lêv şerbeta van sorgula. Dev xunceya mircan diran, wan ez kirim derd û bela, gerden ji şûşa emberê, mestûm ji hilmêjê delya, sînga spî sêvên li ser, hildane gewdê paxila. Bejna ser û gava tu hat, bê hend min got sed maşela. Govend gerî pêşî te girt, tarî li min wek rojhila. Talan te kir dil bir ji min, bûyî sitî ez bûm mela. Naçim hecê qubla min tî, çi bikim bi wan som û sela. Ez bûm wekî Sen'aniyê, ket mezhebê olê fila. Min dî dixew sîng bû bihuşt, kêf xweş li ser min dest pela. Ava jiya na min li ser, kanî jî bîngolê bela.